genç yönetmenlerin çektikleri ilk veya ikinci filmlerin yer aldığı genç ustalar Xelatên çilûyekemîn Festîvala Fîlma Stenbolê bi merasimekê hatin diyar kirin. Bi giştî 56 fîlm bo pêşbaziya di asta neteweyî û nawneteweyî de hatin hilbijartin ku di nava wan de fîlmên derhînerên Kurdî hebûn. Di asta nawneteweyî de fîlma Vortex a ku ji hêla derhîner Gaspar Noé ve hatibû kişandin, başterîn fîlm hate hilbijartin û xelata Laleya Zêrîn jê re hate dayîn. Thank you, Kiran, for selecting me. Belçika'ya Avrupa Birliği şeysine gidiyor. Klondike. Fîlma derhînera Ukraynayê a bi navê Klondike di asta neteweyî de xelata baştirîn fîlm wergirt. Li gel vê fîlm di heman festîvalê de xelata baştirîn derhînera dîmenê jî wergirt. Başta çocuklarının hayatı için mücadele eden Ukraynalı kadınları adıyoruz. Xelatkirina fîlma Ukraynayê ji aliyê hin rexnegerên sînemayê ve weke polîtîk hate dîtin. Klondike kazandı. O da bir politik bir mesaj oldu tabii. Xelata ku ji fîlma Klondike re hat dayîn nîşaneya peyameke polîtîk e ku ji hêla rexnegir û dezgehên sînemayê ve jî wê were nîqaş kirin. Çimkî di serdema şerê Rusya û Ukraynayê de fîlma derhînera Ukraynayî xelat wergirt û ev peyamek bû. Di nav fîlmên Kurdî de jî Biya min a baştir fîlma beriya şevê bû. Fîlma Çar Dîwar a Bahman Gobadî berhemeke tîcarî û senaryoya wê jî gelek lawaz bû. Lê fîlma Alî Kemal Çınar biya min serkeftî bû û min hêvî dikir ku xelat werbigire. Lê nehat dayîn. Ali Kemal Çınar'ın filmi bayağı ilginç bir. Hêviya gelek sînemageran hebû ku fîlmên Kurdî bihate xelatkirin, lê di festîvala îsal de ku 5 fîlmên derhînerên Kurd hebûn nehate xelatkirin. قاطی منو میزنی بذار جن به بدن من بمانه فیلم مجی یه ازمون کتبو ناف بشا دبیجنه best of the fest یعنی فیلم باشترین یه فستیوال هر وها یه حسین تابک جی هاتبو نشاندان یعنی فیلم کردی از بینم بهتر جه خول دنیای دگرن yönetmen Tayfun Pirselimoğlu. Derhîner Tayfun Pirselimoğlu ku bi fîlma xwe ya Kerbeşdarî festîvalê bû xelata baştirîn derhînerî wergirt. Dünyanın bu gidişatının bir delilik hali olduğu. Rewşa giştî ya dinyayê wekî dînîtiyekê dibînim û di nava vê dînîtiyê de em hevdû dixwin. Ji ber vê min di filmê xwe de cih û dem diyar nekir û hin sehneyên di filmî de cih dikirin jî dibe ku ji her perçeyekê vê cîhanê be. Kêfxweşim ku bi vî filmê xwe min xelat wergirt. Burası da olabilir tabii. Salondan çıktıktan sonra bile uzun süre bizle kalan Eat Your Catfish. Eat Your Catfish baştirîn belge fîlm or ark jî baştirîn kurte fîlm hatin hilbijartin. Ercan Dağ, Kurdistan 24, İstanbul.